Temaşevanên hêja îro salvegera destpêkirina komkujiya Dêrsimê ye ku di navbera salên 1937 û 38an de hatibû kirin. Bi vê boneyê çalakiyeke mezin li Dêrsimê bi rê ve çû, kesên ku beşdarî çalakiyê bibûn li Kolana Hunerê ya Dêrsimê kom bûn, Hevseroka dem Partiyê Tulay Hatîmogullari jî li wir amade bû. Di çarçoveya wan çalakiyan de dua hatin xwendin û rê û resmeke fermî bi rê ve çû, welatiyên ku beşdarî bîranînê bûn jî gotine, Ew ê komkujiya Dêrsimê û Seyîd Riza û hevalên wî yên ku hatine bidarvekirin tu caran ji bîr nekin. Welatiyê bi navê Velî Yildiz gotiye ev 88 sal in ji sala 1938an ve miletê me tê kuştin. Em dîsa jî dibêjin bira aştî û qencî hebe. Em ê wan seyîdên xwe ji bîr nekin. Welatiyan daxwaz jî kir ku cihê gora Seyîd Riza were eşkerekirin. Bira anika ya de 38 de ya 88 serr na hardı de millet ma merdo. Ma onca va me ke haştiye bêro rındiye bêro ama ma iyi ho bira nekerde. Seyid ma şiye heqiya ho werte gul nur de be. Gule ero roj roja ma roja siya. Ero ez vano ki millet ma nare tepya. Nare tepya wayirtina welatê xo vejiro, wayirtina wela xo vejiro, wayirtina dara xo vejiro, wayirtina ziyar diyaranê xo vejiro. Ay koyê ma naye koyê ma talan kunê wayirtine vejiri vejiri tever yaw vejiri tever çiki ma mendo. Dewlete ra ma çi wazeme her daim ma vato mezeluna seyde ma bidê na qetliam ke sima kerdo dewlete serva na qetliam evet çoki sor bêro zon vazo ke ma ef kerê ey seydi ma sima bê xeta bê guna ma sima eşt dare ma sima qetl kerdî ma sima na welet ra surgun.